ددما ئامادەکاریên bi çekên giran got diyar dike got ew bo şerekî xurt dirojên bêde ye. Car caran çekdarên Daişê li dora bajarokê Eyn li Eysa hewldanê xwe dike bo êrîşkirina li ser hin xalên Hesedê. Lê ew beramber bersivên tund tên. Roja destpêkê çeteya tenê li gundkî înkî bersiv dan. Ev ji şunda kişiyan pir ber me nesekinin. Diro şunda jî diro boyunca hevalê me pêş te çûn, yanî çetel tev pêşiya me derneket. Tenê dêşa ev xastin yanî ser cephê me êrişkî pêk bînin. Yanî hevala zû fark kir. û bi şev saet ber bi 11 çatışma dest pê kir. Yanî bi balafirên qawlisyonê jî yanî ciyê girt. Ev jî yanî serban şoxlê. Tevgera çekdarên Daişê li derdora bajarokê Eyn li Eysa bi tenê di dema şevê de ye. Ji ber metirsiyên wan ji bombabankirina balafirên koalisyonê ya çalak li seranserê rojê. Loma çekdarên Daişê neçarin got mûşikên hawinan û erebeyên mayînkirî bi kar bînin di vê şerî de. Ew noqtê weza tenaviya noqtê pêşiya me nin. Noqtê we bi rojê hereketê we qet nîne. Ama tenê bi şev cana tên keşfa dikin. Hazırtî êrîşa dikin ama li hemberî balafira li hemberî hêza me nikarin şer bikin. Çekdarên Daişê ji di 2 ta 6 kilometran dûrin li ser dirêjahiya bereya şer. Ya ku û li gor agahiyan ew ê ber bi min bicêve biçe di rojên bê de. û dibe ku ev tevgerên leşkerî yên Hesedê bi tenê bo xurtkirina xêzên berevaniyê bin bo parastina deverên li başûrê Girê Spî. Nûbar İsmaîl NRT Bereya Gundewarê Bakurê Reqayê.